Dem baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê, ez Rêzan Osman ez ê xelek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me vê carê jî çarenivîsa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ye. Mija mêvanê me jî Mamosta Silêman Oso endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê. Mamosta tu bi xêr hatî hevpeyvîna Arkê. Zor spas û silav û rêz ji hemû karmendên Arkê re û temaşevanên wê re. Mamosta tu çarenivîsa Sûriyê giştî piştî va salên derbas bijî şoreşê ve tu çawa dixwînî? Bi rastî çarenûsa Sûrî em bên ka Sûrî gihaştî kî de, wed'ê Sûrî gihaştî çi astê yanî. Em dibên piştî van salê taliyê biryara çarenûsa Sûrî ji destê Sûriyîna derketiye. Biryar ketiye destê dewletên mezin, taybet Rûsya û Amerîka û dewletên herêmî çi Tirkiye be çi Siûdiye be û gelek dewletê din, gelek destêwerdan di wed'ê Sûrî çêbûye. Gihaştî demekê yanî îro çarenûs li cem dewletê mezin in û ew wek dibê hevpeyvînê bi hev dûr dikin ji bo çarenûsa Sûrî. Bi delîl wê çaxa yanî Rûs meselen bi niya bi yanî nîzam didine re biryara distîn û mufawedata dike bi Amerîkana re. Her wiha yanî dewletê herêmî jî çi Tirkiye be çi Siûdiye be çi yanî Amerîkan be dewletê Ewropî bin yanî Biryara siyasî ew biryara çarenûsê ji destê Sûrîna derketî ketiye destê dewletên mezin. Îro wed'ê Sûrî gihaştiye astekê yanî kar dibe ji bona lijnak destûrî çêbibe. Ev lijna destûrî ji bona karibe dest. Yanî em karî bibêjî Sûriye ji qonaxa şer û pêkdadanê derbasî qonaxa siyasî bûye. Dest bi prosa siyasî bê kirin? Bêguman piştî yanî seknandin û kêmbûna meselê şer di nav opozisyonê û di nav rejîmê de û exlebê wan tişta jî ji salhê rejîmê re hesim bû bi îtîfaqiyatnî duwelî û îqlîmî yanî taybet em bên li ser cebha cenûb bisekinin em li ser Derdorî Şamê û Xûta û van derê din bisekinin. Yanî biryar e wek dibê tefahumat nî duwelî çêbûn û dever ne hene divê di destê rejîmê de be. Yanî Cebha Cenûbî yanî bi telîfonekê tefahumat di nav Emrîkan û Rûsa û Îsraîl de û Urdun de çêbû. Yanî dewletê Erebî çêbû. Bi telîfonekê ji van hêzên muaredê û êge desthilat bûn di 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 başûrê Sûrî di Der'a û derdorî wê bi telîfonekê ji wan re gotin xelas wek dibê îş çareser bû netîca tefahumatê di nav digel ew cebhe amin bû menatiqê wê xweşik îdare dibûn ji qîbel ew kesê bibûn desthilat di wan devera de. Yanî biryar ketî destê van dewletên herêmî yanî Îsraîl bi xwe laibekî sereke yê di krîza Sûrî. Mamosta wek ku tê têbînîkirin tirazuwa leşkerî aliyê rejîmê ve şikest. Yanî rejîm bêtir barê wê girantir bû, ew ê bêtir karîbû desthilata xwe vegerîne li ser herêmên cuda cuda di Sûrî de wek ku di Ameşê jî pê kir bêtir milê başûr ve û heta ber ve milê dî. Gelo bi vî awayî eger derbas bibe biçe wê çarenivîsa siyasî çi rengî be? Çarenûs ez dibêm bi wî alî der yanî piştî sekinandina gelek cebehatê şer feqet mentiqa Idlib mayî yanî ew mentiqa hîn Yanî biryar tê nehatî stendin hîn gelek hêzê ji ber gelek hêzê di deverê din de basê kesk danîn û berê wan didan Idlibê yanî ê ge nedixwestin tev li rejîmê bibin û tev li cêşa rejîmê bibin. Em dibên yanî wed'ê Sûrî bi ber yanî afaqê hel siyasî derê yanî. Heta nuha yanî Rûsa û Îran û Tirkî teqrîben tefahumat di nav wan de hebûn û wek xwe didan xuyanîkirin û wek laibekî sereke ne û ew ê çarenûsê bibînin xîlala wek dibê mu'temeratê Astana û bi taybet cara taliyê mu'temerê Soçî. Piştî yanî yanî ezma Sûrî, krîza Sûrî gihaşt astekê Emrîkan yanî xuya bû ew qonaxa çûyî siyaseta Emrîkana îdaret li ezme bû yanî ezme îdaret kirin tu hulûl cem wan tune bû. Piştî vê meselê Emerîkan helwesta xwe da xuyanê kirin û ez ê di rojhilatî Ferêd de bimînim. Ev menatiqana wek dibê hîn xetera DAIŞ'e yî, hîn şerê DAIŞ'e yî, hîn mesela Îranê û hêzên Îranî. Yanî helwesta siyasî a dewleta Emerîkî hat xuyanê kirin di Sûrî de Wê li Sûrî bimîne zû bi zû dernakeve. Yanî tê tê naskirin çareseriya siyasî berve dabeşbûngî Sûriya diçe rojhelatê Çemê Furatê û rojava û başûrê Sûriya tişkê wisa yanî Rûs li alîgê bimînin û Amerîkê li aliyê din be meselen. Ne ez dibêm yanî Sûriye hatî parkirin di nav van dewletê mezin de. Rojhilatî Çemê Firatê ev mintîqe nufûz Emrîkî ye. Menatiq ne meselen em ê bên tu ji ji mintîqa Ezazê û Cerablus û Efrîn û hetanî tu bigihê Idlibê sînorê Ladqiyê xuya bûye eşkere bûye wek dibê mintîqet nufûz Tirkî ye yê. Wekî din menatiqê ê Rûsa û nîzam hatine hedidandin ê ke îro yanî nîzam tê di hukum dike. Yanî emeliyen tu karibê Sûrî dabeş bûyî yanî li ser erdê li ser xakê Sûrî dabeş bûyî bê ge elam bibe yanî ev dabeşkirin di qenaeta min de yanî îja wê bi alî çarenûsê herij yanî bedî Rûsa û Îraniya û Tirka berdewam kirin di vî karê xwe de mubaşereten helwesta Emrîkana û dewletê Ewropî û ew dewletê me got 5 zaid du do derketin yanî ew jî helwestek dan xuyanê kirin li hember wek dibê wê çaxa ge kongrê Soçî çêbû wê çaxê di qenaeta me dibê wek dibê mesela Sûrî îja wê bi ber helê diherê bi ber çareserkirina siyasî diherê yanî îro dewletê 5 zaid du do piştî wê hinek dewletê din jî tev wan bûn Ew bi îtîcahê ino Cinêfê de ino çarenûsa siyasî. Çarenûsa siyasî divê li Cinêfê çêbibe ne li Moskow. Çarenvîsa siyasî gorî hûn dibînin wê çawa be? Îro çarenûsa siyasî wek yanî îcmaa duwelî mewdûê yanî lijna destûrî yanî lijna destûrî yanî ew belkî yek ji biryarên wek dibê kongreyê Soçî bû. Ino lijnak destûrî sê bêş çê bibin, beşek jê rejîm ji xwe re tehdîd bike 50 kes, beşek jê wek dibê opozîsyon ji xwe re tehdîd bike û beşek jê Yanî mebesta te komîtên avakirina destûrê. Erê wê yanî bib sê beş îro yanî rejîm refid dike yanî ew beşa a ge dîmistora û wek dibê civata navdewletî ew ê nava tehdîd bike Ji saziyên civata sivîl, ji wan kesê Çima rejîm ji wê komîtê bitirse? Rejîm dibê inu divê ez serokê wê yanî komîta a destûrî bin û ez ne pê re me inu destûrek nuh ji Sûrî re bê danîn. Ev destûra halî wek dibê hinek tedîlat çê bibin, hinek ritûş jê re bên çîkirin û tu mişkila me tune. Yanî tebîî îro çaxa ge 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 îro munaqeşe dibê dibê destûrek nuh ji Sûrî re bê danîn. Heta Yanî ew biryara 5 zaid du du tu karibî îcmaek di nav wan gişa de heye û wek bi aliyê Sûriyek nemerkezî dihere. Yanî yanî bi rastî jî tecriba Sûriyek navendî yanî feşilî yanî yanî ev demeke ev rejîm welem feşilî. Baş e mamosta ew dewletên bangewaziya wê yekê dikin Sûriyek nenavendî hebe lamerkezî hebe Wekû te anî ziman jî dewletê 5 zaid du jî ewana. Gelo hûn jî li gorî nerîna wan weke ene kesî li gorî nerîna wan in di aliyê em bêjin şêweyê Sûriya nuh de yanî Sûriya kina navendî be? Em dibînin ew tiştê ke dewletê 5 zaid du du yanî terh kirin nêzîkî tewcuhatê me in. Yanî em jî dibînin û Sûriya pêşerojê divê Sûriyek navendî be yanî ne navendî be. Sûriya ku wek dibê la merkezî bê û me di xîlala hebûna me di van kongrê nav dewletî li Cinêfê û xeyrî Cinêfê me helwesta xwe da xuyanêkirin di nav opozîsyonê de ino em dibînin ino Sûriya merkezî feşilî divê Sûriyek ne merkezî çêbibe. Ji ber vê yekê em helwesta van dewletê Ewropî û Amerîka û û çend dewletê erebî em bêtir nêzîkî helwesta xwe dibînin. Lê hîn jî yanî ne muarada û ne rejîm yanî xwe qanî nekirine ino Sûriya çênabe, ino dewletek navendî be û hîn jî yanî yanî ew nenavendiya Sûrî îtîbar dikin yanî dabeşkirin û ev jî di qenaeta min de. Şaş e, çewt e. Bileks îro dewletê federalî, îttîhadî di alemê Baş e de mamosta wextê xurttirîn dewlet in. Çi? Dema ku îro li ser astê leşkerî bûyî te parçe parçe. Ew opozisyon hem opozisyon hem ji rejîm nabîne ku ve parçe parçebûna Sûriyê ye. Dibe ku dewletkî navendî baştir be ji vê vê parçebûna he? Di baweriya me de mewdûê wan ne eno mesleha Sûriyî ne, bi qeder ma eno muzawadata li hevdû dikin, yanî çi rejîm be çi muarade be, yanî yanî ji ber ev ehzabê yanî ew şexsiyat û ehzabê muaradeyê jî nefsa wan ji hundirê van ehzabê qewmî şofînî derketine, çi Be'sî bin, çi Nasirî bin, çi Beqayê Şûiya bin, yanî Yanî evana yanî ew bi xwe ew rejîm muzawadê li hevdû dikin wela min qebûl kir û min qebûl nekir û ez perçebûna Sûrî qebûl dikim yanî digel beşek yanî ji muaredê û şexsiyatê yanî siyasî û mutheqef di nav muaredê de dibînin çareserkirin û Sûriyek nenavendî çêbibe ji ber dewleta navendî feşilî yanî dewletê navendî di Rojhilata Navîn de enzîmenî diktatorî faşî çêdike Û tecriba wek dibê dewletê mentiqê, tecriba Iraqê, tecriba Sûriyê yanî ev giş tecarib in li ber çavê alemê ne gelek kesê museqef û bîrwer bi vî tiştê re niye. Belê. Baş e mamosta di hemî em bijin asta de tê behskirin mabeyne Sûriya nenavendî û Sûriya navendî yan jî em bijin opozisyon û rejîm. Behsa Kurdan nayê kirin bi çi awayî be. Heta ku dewletên 52 jî behsê kirin Bakurê Sûriyeyê, Bakurê Roja Rojhilatê Sûriyeyê. Yanî her nav nayê ser wê yekê ku behsa herêmên Kurdistana Sûriyeyê bê kirin. Bi sebebê wê yanî bêtir rejîm û heme etrafê muaredê Hîn îqrar nekirine ino herêmnî kurdî bi cografya xwe, bi navê xwe, bi dîroka xwe ino ev herêmana perçakin ji Kurdistanê yanî hîn negihaştine van qenaete. Îro asta ke em li ser dişuxulin ino îtîrafek destûrî bi hebûna miletê kurd bibe, Ino miletê kurd miletekî sereke yê li ser xaka xwe yê. Ev îtîraf bi bi mafê wî netewî bibe. Ev Biryar û meşarî'ê şofînî û qewanînê îstisnaî ê di heqê vî miletî de hatine bikaranîn ev tiştana yanî bisekinin, bên hilanîn, ev kesana tewîd bibin. Îro ge em karibin întîzah bikin ji ji rejîm û muaredê îtîrafek destûrî bi hebûna miletê Kurd bibe wê tiştekî gelekî baş be. Me bi xwe di hundirê îtîlafê de me ev tişt întîzah kiriye û wetîqa gedname û îtîlafê dihat weqandin, îtîrafek serîh û wadih, yanî wek dibê heta gotina şe'b li kurdî jî tê dihatî û ji ber vîya wî belkî gelek endamên îtîlafê îltîzam pê nekirin û xwestin yanî vê proja di nav me û îtîlafê de wek dibê beravêtî bikin, lê heta nuha jî îtîlaf wek keyan multezim e bi vê wetîqê. Muqereratê Mu'temerê Riyadê ew jî di qenaeta min de baş bûn yanî. Piştî yanî ew hilanîna wesîqa li îtar tenfîzî a Riyad Wahid bi rastî wesîqa gelekî xerab bû. Em wek ENKSê em baş li ser şixulîn têkiliyê me bi dewletê ê ê me'nî bi bi krîza Sûrî re me dengê xwe gihandin wan heta ge wan yanî van dewleta çi Brîtanya be, Ferensa be, Rûsya be, Amerîka be yanî van dewleta gişa em gihaştin van dewleta gişa inu ge Ge bi vê eqliyê muarade bifikire, bixwaze me vegerîne wek dibê dewletek îslamî ava bike, em bi xwe em ê yanî tehalufê bi rejîmê bikin ji me re çêtir e. Yanî yanî em çawa yanî em bi vê eqliyê em ne musteed in çî bikin ji ber vê wî dext baş li muaradê bû û heta Mu'temerê Riyad du do çêbû, Mu'temerê Riyad du do tu muqarena wê bike bi qereratê Mu'temerê Riyad wahid û ew wesîqet l-îtiyar tenfîzî a jêr tê gotin û heme etrafê siyasî vê meselê nas dikin. Yanî dixwestin dewletek îslamî ava bikin, dewletek urûbî ava bikin. Ê ev bi rastî ev proje me beravêtî kir û baş alîkarî bi me re bû. Mesela yanî yanî helwesta Kurda û doza Kurda yanî ana muqarena yanî wed'ê xwe li Kurdistana Sûrî bi wed'ê Iraqê re bikin, bi bi tarîxa dîroka Kurdistana Iraqê û ev şoreşên çekdarî û bi dehê sala û heta niha jî wek dibê eqliya gelek şofîniyê Iraqê qebûl nake û wela ev miletê Kurd yanî me heta bi eşkere me ji etrafê muaredê re me gotî. Ino daxwazê me ser seîdkî stratejî wek tu însanekî ereb î tu dixwazî dewletek erebî çêkî wek tu dibînî ji heqê firsê dewletek wek dibê farisî çêkî ji heqê tirkiyeyê dewletek tirkî çêkî ê me di pêşeroja me de em dibînin wek maf ji heqê kurda ye lê îro em dibînin çarenûsa xwe ew hela qediya xwe îro di hundirê çarçewa Sûrî de di hundirê Sûrî çêbibe yanî. Baş e mamosta te di gotinê xwe de ameje pê kir hîro em bijin Sûriya dabeş bûye beşê başûr û beşê di bin deselata Tirkiyê de lê tu çawa gefê Tirkiyê ji bo Kurdistana Sûriyê dixwînî? Bi rastî yanî em wek enekesê em bi yanî bi cidî li ser van gefa disekinin yanî ji ber tu hebkî dîrokê vegerînê Tirkiye çi gef xwarine ew bilehra çi xwestiyê dundurê Sûrî de bi kar anî. Yanî em gelekî tarîxê venagerînin mesela Lîwa Iskenderon û xeyrî wê. Bes em ê bînin ji vê yanî bîdayeta krîza Sûrî de me dî Tirkî dixwestin û menatiq amîne çêke û dewletê Ewropî û Amerîka wan nediwafiqandin. Taliyê wek dibê karîbû van dewletana qanî bike Wî çixa ge emeliyet Dir'il Furat bi cî anî menatiqê Ezazê û Cerablus û bi ser wan ve hetanî Bab, hetanî wek dibê sînorê Minbicê bi kar anî û wex xwe kir. Gef xwarin li mewdu'ê Efrînê ku û metirsî li ser wed'ê me heye û wek dibê mexatir li ser me hene. Me dî derbasî Efrînê bû û bi car de bi emeliyet Ghusn Zeytûn û karîbû yanî mecazer di Efrînê de çêkirin û karîbû Efrînê di bin destê xwe xîne. Mewdu'ê tehdîdatê Rûsa û rejîmê nû yê emelîk eskerî fire di Idlibê çêkin, qedayê li ser beqaya li muarada bikin di Idlibê de yanî muarada museleh ew jî Tirkî karîbûn bisekinanda. Di qenaeta min de em wek Kurd divê em bi ceddî li ser vê meseleyê bisekinin, ev tehdîdatana ceddî ne. Yanî gerek îca hereka siyasî kurdî wek ene kesê ino bifikire ino ka em ê çawa vê meseleyê bisekinîn. Tişt hene ji me tê xwestin wek ene kesê ino em cihdê xwe bikin, em neşatek diplomasî fire bikin, têkiliyê xwe bi Emrîka nar taybet yanî ji ber îro melef bi Emrîka yanî ev mentiqa Şerq el Furat Tirkî mustehîl e karibe derbasî Şerq el Furat bibe ge muwafeqa Emrîkî tune bûye. Yanî dibe ku rêkeftinên navbera Amerîka û Tirka de hebe li ser. Bê guman ge Tirkî wê nexisbin ser serê Amerîka derbasî roj yanî rojhilatî Ferêt bibe ew deverên Kurdî yanî ana Tirkî nabêjê derbasî Reqayê û û Dêrê bibin Tirkî wê derbasî deverên Kurdî bibe yanî ge tefahumek di nav Amerîkana û Tirka tune bi mustehîl wek dibê Tirkî karibe derbasî ber Derbasbûna Efrînê me dî muwafeqa Rûsa bi derecel ûla stend ji ber mentiqa Efrînê mentiqa nufûz Rûsî ye bû. Du sê çar qaîdê Rûsî li wê mentiqê hebûn muwafeqa wan stend. A du da muwafeqa rejîmê stend bî delîl wê çaxa ge Efrîn ket yanî yanî PYDê xwest îstîncadê bi rejîmê bike rejîm tu leşkerê xwe neşandin hin Çend çekdarê ê bi ser xwe ve wek dibê yanî şandin bes ne cêşa wê nîzamî bû ne debabê wê bû ne tiştekî wê bûn îbara ev mecmuatê museleh ê bi ser rejîmê ve ê gene yanî nayê hesibandin di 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 muhaseba duwelî de ji ber bî delîl inu rejîm di îtîfaqê de bû yanî di riya Rûsa re erê kiribû li ser derbasbûna îca ji ber vê hawî em dibên Yanî Tirk nikarin derbas bin bê muwafeqa Emrîkana. Em yanî divê em Emrîkana bibînin û ka çi mesele yanî yên qenaeta min dê yanî divê em bi ceddî bifikirin û çawa em ê nehêlin ev karîte bi serê miletê me dibe. Yanî mewdûê muzawadata û em bên yanî. Baş e gera hûn wek enekesê çi bikin ew? Yanî em dibên yanî ev gef û ev xeter nasekine ne bi beyanata û ne bi tesrîhatê siyasî û ne bi xwepêşindana û ne bi propaganda a ge ge wek di Efrînê çêbû îro em dibînin li menatiqê Cezîrê û Kobanê wan jî çêdibe ev e ya wê nikaribe vê xeterê bisekinîn. Ev a rast û dirist in û her yekê li ser xwe bisekinê ê me wek ene kesê tu hêzek leşkerî li cem me li ser erdê tune yê. Em bêtir karin teherukek diplomasî bikin li cem Emrîkana, li cem wek dibê Rûsa, li cem van dewletê ê ge destê wan di krîza Sûrî de hebe. Em yanî teherukek diplomasî bikin, em binerin bê çi li cem wan heye, yanî ew çi îqtîrahat li cem wan hene. A gava du da mewdû îja PYD v girê de heye yanî. Baş mamoste çi cem we heye hûn wextê niha em Emrîkî bêjin we ew pêşniyarê we wek enekesê çi proja we çi ye ji bo Ji bo em van gefana bisekinin hûn ê çi bikin? Di baweriya me de ez dibêm yanî îro tiştê li cem me heye em karin bêjin ino Emerîkî hûn karin yanî Tirka tetmîn bikin di xîlala dextê li ser PYDê ino ji van tiştê xwe yê ge meselen Tirk îhtîc yanî yanî wek dibê zerîe yanî van zerîe ê ge dikevin destê Tirka wek dibê ji dest wan derxînin Ev mesela istifzazatê ê ge çê dibin sewa çi ji qîbel Tirkî de bi ew ji qîbel PYDê de bi. Ev slogan û şîarat û sûret û ê ge hene wek dibê ev yanî hebkî îad nezer tê dibivê. A du da Emrîkan karin dextê bikin û ditîjayê ma em ê hebkî paş de vegerin ge tu bê Baş e, baş e. Ez ê te te yekê di paş de vegerînim îtîfaqîya Duhokê. Tîfaqîya Duhokê çê bû yanî çir wek dibê tefahumatnî duwelî hebûn. Ew tefahumatê duwelî yanî yanî naveroka wê inu çê nabe Kobanê yanî isqat bibe destê DAIŞ dê. Baş e, baş e mamosta wekû her kes dizane ez bawer im Tirk jî dizane, Amerîka jî dizane. Yanî zehmet e îro PYD ji Pkk bê veqetandin û ev e hênceta serekî ya Tirkan e yanî. Û dirûşmên wan diyar in. Hîro meselen Rimêlan de belkû te te dît kongira ciwanên wa bûn ya ciwanên şoreşger bû yên wan yê lawên wa bê niza çi kongreyên wa rismên û wêneyên Ocalan û sloganên Ocalan gelek gelek geltir bûn ji xelkê ku amade bûn. Yanî van xwe diyar dikin ino ewana ewana beşek ji PKK ye. Yanî hênceta Tirka li cihê xwe ye. Çi li pêşiya hewe heye. Hûn çi sînaryo li pêşiya we ne eger Tirk cidî be di gefên xwe de? Em vê dibêjin, em dibên ev heyî yanî ev bêtir bi Emrîkan ev girêdayî. Yanî Emrîkan wê çaxa gecat bin ev mentiqe mentiqet nifûz Emrîkî ye. Emrîkan gerek wek dibê Proja ku wan hebe li ser erdê, Emrîkan divê bi kar nara bi li ser erdê inu Tirkiya tetmîn bike, ew Tirkiya yanî wek dibê red'e bike, yanî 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 ge ge îro dextek yanî Emrîkan ge dextekê bikin şeraketek heqîqî meselen di nav Encûmana Nîştimanî Kurdî û di nav PYD'ê çê bibe, pêşmergê roj derbas bin, ev hicetê gehene meselen Ji dest emrî yanî ji dest tirka derkevin, ev pêşmergeyê roj têkevin sîno. Yanî hilûl hene wê çaxa ge Emrîkan ca dibe helekê bike û nexwaze Tirkî derbas be di qenaeta min de hilûl li cem Emrîkan hene. Ji alî PYD'ê de ev karê ge dike diruşm û sûret û yanî di qenaeta min de ev tiştana giş wek dibe vê xeterê hilnayne û nefsa Van tişta di Efrînê jî dihat kirin Baş e mamosta Amerîka Amerîka wekû Rosan li Efrînê hilbijardeya vekişînê hilbijart. Wê helwêsta we çi be? Helwêsta me em di nav miletê xwe de ne yanî bi rastî em em bên wela em ê berxwedanê bikin em ê di qenaeta min de em yanî em ê helwesta xwe siyasî bidin xuyanê kirin. Divê yanî tiştê li Efrînê çêbûyê tikrar nebe li deverên Cezîrê. Emrîkan divê bi dewra xwe re binê me bêhtir berê me li Amerîkayê no ew karibe bi dewrekê re bi ji ber ev mentiqe mentiqet nifûz Emrîkî ye û çê nabe tiştê li Efrînê çêbûyê tikrar bibe di Cezîrê de. Ev muhima Emrîkana ye wek divê tetmîna. Illa Allahûmme ge Emrîkana yanî ge bifiroşin Yanî ev jî di qenaeta min de yanî xeter em ne di mistewa wê xeterê de ne yanî bêtir bi Emrîkana û PYD'ê ve girêdayî. Wê çaxa gecat bin û nehêlin ev ev kar bibe, ev hicûm li ser deverên Kurdî Koban hetanî wek dibe Dêrikê ge yanî cad bin ino ev tişt nebe yanî ne bi xendeqayî û ne bi berxwedanê yanî îro Tirkî dewletek mezin e di di Hilf el Atlasî de Tirkî yanî Bi tecrîbe yanî yanî wê çiha ke îro Rûs û Amerîkan biwafiqînin ser tişkî em ê nikaribin li hember Tirka tiştekî bikin wê çaxê em ê menatiqê xwe jî bidemirînin û miletê me jî wê bê kuştin û wê car di jî. Yanî derbas bin. Divê ez dibêm di dest PYD û Amerîkana dê û karin nehêlin ev ev çê. Baş e mamosta têkiliyê we wekû ENKS'ê heta çi astî Amerîka re hene? Têkiliyê me berê Amerîka baş li me guhdarî dikir û baş li îqtîrahatê me guhdarî dikir. Lê sîraek Di nav Emrîkana û Rûsa de hebû inu ev YPG, ev seleh û leşkerê ge hene di li cem PYD, di di menatiqê kurdî de inu kî bêtir vê tivingê bik alî xwe. Di qenaeta min de di vê sîraa nav Rûsa û Emrîkana de Emrîkana zora wan bir, karîbû ev yanî seyterê bike li ser vê qeweta eskerî. Emrîkan cad bûn, yanî dixwestin şeraketek di nav me û PYD'ê çêbibe, dixwestin pêşmergê roj derbas bin. Lê tiştê ge ge PYD'ê li wan vedigerand digot ge pêşmergê roj derbas bin em ê dev ji cebha DAIŞ bigerin, em ê bêjin, em ê bên wek dibê şerê pêşmergê roj bikin. Yanî Amerîka dewletek nef'î ye, mesalihê wê anî di ku de bi wek dibê wan mesaliha dimeşînê. Bes di vê meseleyê de ez dibêm gerek Amerîkan yanî nehêlin ev karî te bi serê miletê me dibe yanî. Mamosta Silêman Osû endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê gelek spas ji bo te tu beşdarî bernama me hevpeyvîna Arkê bî gelek spas. Spas ji we re jî û em gelekî kêfxweş in bi Arkê û wek dibê bi helwestên wê û siheta we xweş be. Temaşevanên hevpeyvîna Arkê em giştin dawiya xeleka xwe heta xelek dî bi min xweşiyê de.